Nexwezî bi gava ji te dûr ketim. Nexwezî bi gava ji te dûr ketim. Û dîsa dixwazim ez yê behsa 12 Adarê bikim, yanî di 2004ê. Wextê hîn hatîne verê. Ha, di wek min got yanî roja înê saet ya di do nîv di melebê de ev yanî wek şibih muamere li ferîqê me Kurdan kirin û ev ti çêbû roja ewil 10 jê şehîd ketin temam. Kurd ne ê di wir sê sinf in. Ê ku hewya erebî jî pê re bi tişt ser navî nayê seclandin. Sinfê wek ava ne ava mişanê te ev in. Ê sinfê sisiya tişkî wî tune musecele di di ne di nifûsê ne mehkemeyê hikûmetê tiştik tune. Yanî ku bimre heşihadra wek heywana yê qadî jî na yanî guh nadê dê. Heta qudata guh nadinê ber ku tişkî wî tune. Ême Kurdan ku derbas bûn du cara ew derbasî melebê dikirin û bergeran difetişandin û tişt Kurdan wextê berî ku yanî futbol beliş lîst bû belişê wana xeber ji ferîqê me da ême jî qebûl nekirin û nexweşî çêbû nexweşî çêbû ji dêvla hikûmet têkeve navbêna wa. Yanî ha qebûl nekir ku hîn ji Na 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 Xeber da, dixwest ku xeber ji îştixalê nexweş ji me kirin. Me jî qebûl nekir ew xeberê wan a. Hikûmet tedexul kir, şirta û polîsa wan tedexul kirin. Gerek heger qanûna wa demokratî ba, gerek navbêna me her du ciya sekinî ba. Li aliyê ereba sekinîn û tadel pê me li me kirin. Nesa melebê dê. Sê biçûk jî di bin nigê wan de hatin kuştin. Sê biçûkê me di bin nigê wan de fetistin. Çawa ev kemp hate damezrandin? Em hatin hikûmeta Kurdî em anîn em anîn vir. Piştî wê munezemak Wizaret do hatin cî cî li vir çêkirin û em man di vir de. Hîn berî nû ke kî vebûn pa? Ewilî hîn hatin? Ewilî em hatin qismî qismî ji wextê ku em hatin teqrîben kamp hebû. Aha êdê baş. Yanî berî efen yanî berî em ê ev kamp hebû erebê ji ber Seddam reviyabûn di vê kampê de bû. Ez ez mewcûd bûm tê de. Ez ez xwe mewcûd melebê de. İşte adê rojê 12 mehê saet 11 me rehe cenazeyê xwe me hene ser tirba wa veşîn ser mezel. Dîsê hikûmetê li milet reşandî. Di wê rojê de di wê rojê de 40 heb şehîd ketine û dor 112 heba birîndar bûn û heta heta niha jî di wê tarîxê de 111 heb windan e. Em pir jî dikin bê ne cemeyê. Munezemê hiqûq însan derbas dibin bê ne cemeyê. Ji bo me hemiya ew dibêje em razînê bi wed'ê xwe. Em yanî em çilo razînê madem em dawa em dawa heqê xwe dikin em ê tadê jî bînin ê kuştinê jî bînin bes em teleba min jî em yanî dama dawa Mersûrî nege texîra hikûme nege em didê hikûme ne em didê însanan ne. Yanî miletê Kurd bi şekil am berê demokratî miletê Kurd e. Dawa me li Sûrî wekhevbûn demokratiyet e. Tişkî di tune. Yanî efwen. Yanî kurê min here medreseyê kurê ereb here medreseyê bera wekhev bin. Ew wekhevî tune. Têgihiştim çawa ye. Kerem ke. Te çend eyal hene? Vê eyalê me qismê ji wan derve li Sûrî ne. Ê çend in? Niha min ji 5 aîle ne. Hîn pê 5 zarok. Û hemî li Sûriyê ne nike? Hemî Sûrî ne lê. Yanî got werê emanet hebû wana. Na bi Xwedê emanet tune ez nikarim wa biherikim wa biherikim wa bigirim. Gelek muhawele kir wa bînim. Taban ê birayê me zarê birayê me got wa biherikin bên girtin. Yanî teqrîben her 15 roja 20 roja tên kalî kuy ma çû ku kengî hatî mal ka yanî dext heta nehata Te çawa eyalê xwe heye? Ji tirsan bir nêre. Dê ez ihsa ez şuurê min heye em madem ez wek dibêjim ji ber zilmkê pazayî û ez dawa miletkî dikim ez mecbûr tehemilê bikim yanî. Û nexwezî bi gava ji te dûr ketim Nexwezî bi gava ji te dûr ketim Dilê min eşya bêşet ketim Dilê min eşya bêşet ketim. Û her du çavê rê li te gerînim Her du. Çavlêrê li te gerînim çiya bilind e.